Kevintirîn destnivîs di vê pertûkxanê de bû 400 sala zivirît. Berîkê tu da 20,000 dînarêt yêt eslî bêjîn ku xaniyekî xweş li Dihokê pêt hat heta te pertûkek çap kir. Nûke bi 300 dolara pertûk çap dibin. Ku 300 dolar îhtîmale dahatê heftiyekê yê herêkşme ye. Ev erzanbûna çapê dergeheke ku hemî bişin dîwanê xwe yê şi'rê, çîrokê xwe, romanê xwe, babetê xwe bikene pertûk. Yanî du wereqe yan sê wereqe heta erzantir yanî hindek pertûkxaneyê tên dê 50 dana çap ket boye 50 hezara. Bo nimûne yanî tu çi erzantirîn biha bibiye xudanê pertûkekê berî kê bihayê çapê gelek gelekî giran bû. 500 dane lê dan hinde cara 20 hezar, 15 hezar, 18 hezar bo êk pertûk ku bihayekî gelek mezin bû ku wextekî de mûçewî bo nimûne 600 dînar bûyne. Bes nûke eger mûçe milyonek bît û pertûk 300 dolara çap bît rastî gelek erzan e û ev erzaniye û ev mişebûna çapxana li Kurdistanê pêngaveka baş e bo çapê havêtî. Pertûkxanê bi şêwekî giştî dorê 180 heta 200 hezar pertûkayê tê de. Pitiriya here pitira wan a polenkirî ne yanî nivîsî ne. Kiteka wa jî yê bin vavartinê ve ew hevalê me yê wê pişka vavartinê rojane yanî 50 bin 70 bin 100 bin yê divavêrin.